Bo yekem car li ser astê Herêma Kurdistanê hejmareka rojnamevanên qeza Zaxo bûne xwediyên barnameya ragihandina cengî. Ewa hatî rêkxistin ji layê rêkxirawa Xamtîr ya berevanîkirinê ji rojnamevanan û vejandina medyayê. Mawê sê roja çendîn wan nehatine pêşkêşkirin li dûr rojnamevaniya cengî çawa rojnamevan dêşitin Romala sengerên şerî biketin bondê ne ziyanê bigehînte xwe ne ziyanê bigehînte hêzên pêşmergên Kurdistanê. Her disan jî wan zanyara wisa veguhêştin veguhêztin ku kartekinê li ser rêya hêzên pêşmergên Kurdistanê neketin. Ev xole bi hemahengiya Akademiya Serbaziya Duwem a Zaxo ve hat bî rêkxistin. Ji bo vî yekê jî Akademiya Zaxo Bi rêya NRT berheviya xwe nîşan da van cûre xulan li deverên dîtir yên Herêma Kurdistanê vekin. Dema ku Kulîca Serbazî amade ne her her bacêrekî Kurdistanê pêwîstî me bit, pêwîstî harîkariyê bit, em dê harîkariya wan akin û em yê yê berdewam in û bi karekî zanistî serbazî em kar bikin gel her dezgayekî nîştîmanî li Kurdistanê. Pêdiviya wekû sîlehekî sivik di rojnamevanî hebitin bo. Nebûna serborên ragihandina cengî û xolên taybet di demê borî de rojnamevan bi seden bînin ku rastî şaşiyan bûyne. Pêdiviya Wezareta Pêşmergeyê her destpêkê hizir di vê çendê de kir ba xolên bi vî şêweyî bo rojnamevanên cengî hat bavekirin. Ji ber wê yekê Ku pitir şarezayî hebitin, ew şaşiyê ji beriya niha hat banekirin nehat banekirin di niha de. Spas bo Xamtîr, spas bo Akademiya Serbazî ya Duem ku ev xwe li vekirîn me mifayek baş jî dît ku hem ji xwe parastinê û hem jî ku bi şêweyekî akademî û profesyonal em bişên rûmala cengî bikin. Di demê sê rojan de li ser destê rawêjkarekê serbaziyê Akademiya Serbaziya Duem a Zaxo, xola ragihandina cengî ji bo 27 rojnamevanan hate gotin. Rêkên xweparastin û serederîkirina dirusta rojnamevaniya cengî wanet hatine dan. Xerîb Mecîd, NRT, Zaxo.